Bi xelekeke nû ji bernameya Rûniya Rojê ji Kantona Kobanê em ji we re dibêjin roj baş temaşevanên hêja. Temaşevanên hêja îro di vê xeleka me de em ê bi hev re helbest em ê nas bikine helbestvanekî îro bi me re hazir em ê di derbarê helbestê jiyana wî berhema wî de em ê nîqaş bikin. Temaşevanên hêja piştî vê dosiyê di dîrokê de îro em ê bi hev re helbestvan û helbestê wî. Temaşevanên hêja piştî me dosya xwe temaşa û guhdar kir em destpêkê mêvanê xwe bi we bidin naskirin. Mamoste Hemê Kobanê helbestvan em xêratna te dikin. Xêra Xwedê li we be, ez Rûnê Rojê pîroz dikim û li her çar parçeyê Kurdistanê temaşevanên me guhdar dikin ku ava derfeta da me ku em bûne mêvanê we. Spas dikin. Birêz Hemê destpêkê hinekî yanî danasîna xwe hinekî xwe bidî naskirin bi temaşevanan. Ji min re dibê Hemê Kobanê. Jiyana min bûna min li Kobanê bû û ez li Kobanê mezin bûm û ez çûm ber destî terzîxane şixulyan ba terziya şixulyan ez fêrî dirûnê bûm. Lê Bandorek li min bû heta ku min kanibû riya çîrokê, riya helbestê, dîroka welatê xwe û axa xwe min bişopanda. Niha em bêjin mesela ji kîjan salê de te dest pê kir, bi çi rengî te dest pê kir? Bi rastî însan ku wextê meraq vê re hebe bi zarlixiya me de min stranan gudare dikir, li çîrokan gudare dikir lê ev derfeta tune bû me hez dikir carekê jî ku stranek li ber me dihate gotin me hefz dikir û me digot çîrokek jî me hefz dikir digot. Lê hetanî em bêjin yanî bi zarokê xwe de jî min helbest gor xwe dixwandin, gotinê çûçik dixwandin. Lê heta 2004an êdine her kesî nav li me bû Hemê Kobanê her kesî nas kirim ku li ser mesrehan dîm ku ez kanim riya helbestê bişopînim ez bime Hemê Kobanê. Yanî 2004an em bêjin kanî resmî te dest pê kir. Resmî dest pê. Yanî wê hingê berhemê te hebûn lê na tenê te yê derdorê xwe digotin. Na hebûn, gotinê min hebûn. Belkî di 1986an de ez çûme Şamê cara yekê min gotin di balê min de hebûn ez dûr ketim ji bav û diyan bûm şivanê berx û miyan xwarinê me nanê zeyan sêv diketin ji darê biyan ev gotinê behsî û nasiriyan lê gotinê me ne li ser giyan Xwedê nego rabe rûne li ber dîwar ji neyara re mekin ti kar ku de çûm bi êş û şewat tim bîra min şîrîn welat her tiştê wanî Bi min re çêdibûn min digotin em di vê dibêjin 1986an de. 2004an de her kesî ez êdina li ser mesrehan dîm ku ez kanibim helbestê bîtir binivîsînim û bixwînim. Yani em bêjin helbestê te bêhtir di aliyê em bêjin ku êşên te kişandî te dikanibû bian yana ziman jiyana ku te jiyan kirî. Ew jiyanê ku merî tê de dibînê ew bandorê ku meran dibînê ew li der dorê meran çiştê ku têne qewimandin dibînê Yanî ancax belkî ku merî kanê bi hestê xwe helbestvan bi zimanê xwe kanê bînê ziman belkî kanê hinekî yanî bîtir bandor lê dibe heta ku kanibê bînê çaviyakê ku kanibê derbê. Bêhtir tu bi kê bandor bûyî meselen di aliyê helbestan de çîrokan de? Di halê helbestê de bîtir yanî rastîn di dewrê me re di zarlixiya me de bîtir bi Seydayê Cîgerxwîn Nemir em bandor dibin. Belkî ji zêdeyî Seydayê Cîgerxwîn, Seydayê Tîrêj û Bêbihar Yûsif Berazî yanî vana di zarlixiya me de bîtir bandor li me dikir. Lê kesê bînê Ehmedê Xanê, Melayê Cizîrî, Feqê Teyran gelek kesê werga yanî ew ew feylesûf ew rewşenbîrê hane kevin me bihîstibûn lê hema me gotinê wan zêde zelal nebîstibûn. Ji ber bîtir em bê cîgerxwîn tesîr. Mesela bêjin faydeyeke çawa li we dikir di haliyê fikir de, di haliyê ku hûn jî hestên xwe bidin der? Bîtir di warî ê me bi xwe yanî çira ku em hinekî heta rojê hîro jî merselê zimên di warê zimên de em xizan in. Ji ber dibistanê me bi zimanî me tune ne. Yan ku xwendineke biçûk bi dizî jî hebû ew çita jî me kanibû bikira ne nikanbû lê ziman de em zeîf bûn. Bîtir ziman yanî tevê tu bala xwe bi dîrokê de zimanê me her kesî belkî çiştine birine çûne lê hîn zimanê Gelek zimana din jî di nav zimanê me de yanî bandora xwe li me dibin. Wana tim dixwastin sererast dikirin. Warî zimên de em kanibûn pêş ketana. Me li wan gudari kira, di warî zimên de em kanibûn fêr bîtir bibana. Hene mesela em bêjin bêhtir Kurdiya resen bi kar dianî. Mesela Kurdî belkî nizanbû qedexe dihate kirin. Mesela di vê derê de em bêjin nenaskirinek çênedibû, şaşî di vir de dernediketin. Heta rojê hîro tu dinêrî balê xwe pê de belkî pir gotinê Melayê Cizîrî yan Ehmedê Xanê hene bi zanebûn. Te dinêrî helbestek dinivîsandin bi zimanê farsî û zimanê erebî û kurdî ji nav hev dixistin. Lê kuwatê me didî di zimanê wextê ku me li Seyda Jigerxûn gudarî dikir ku gotinê erebî tê de hebûn me yanî tê de kêmayî didî. Em însan em, em ne helbestvan in. Belkî gotineke Seyda Jigerxûn dibê heyfa tu kurê Restem û tu lawê Selehî, hîro tu karkirê axanî tu felehî. Yanî kanibû bigota tu cotkarî Lê di warî zimên de ew tîpê erebî ku gotinê diketêkî helbest qewimtir dikir, zengîtir dikir. Di aliyê qafiyê de. Di aliyê qafiyê de. Lê heta rojê hîro yanî bi va ti xwendinê me yî ew tune zêde tune ne belkî me hinekî xwe fêrî zimanê kurdî kiriye û hinekî em bîtir me şopandî riya zimanê xwe. Lê dîsa jî ku em helbestek xwe dinivîsînin gotineke erebî ku em dikinêkî em zeîfbûnekê di wê helbestê de dibînin. Ha mesela bêjin bêhtir we di aliyê mesela bêjin Zaravaya me em bêjin kobankî belkî we bêhtir tê de kar dianî ne wisa? Erê bîtir zimanê me heta niha jî di warî helbestê de jî ku ez dixwînim bîtir zaravayê zimanê me ê herêmê me em bêjin kantonê Kobanê lê bes ne bes ewna tenê em dikin êkî em ê belkî ê resem em heta ku kanibin heta derê ku em kanibin bi zimanê resem zimanê kurdî resem Em dikin yekî. Helbesteke te ku te bi kobankî nivîsandibe. Ne rastîn te çitek hanî bîra min ji ber ku wextê em dibêjin ku gotineke erebî tê de hebe dibê hesreta min dîlbera delal e. Bihişta şîn kaniya zelal e. Jor de diherikê bi navbend û şelal e. Kî jê vedixwe malê helal e. Lê ziman kul bû li ber te lal e. Nikan bêje milk û melal e. Padîşahê qederê û cid û celal e, kî xwedan maf be ew bîlal e. Qedera min danî li eniya xezal e, ez neçirvan im bi tîrkêvan û mertal e. Kevanê şîn bi şax û şûk û bi newal e, xezala min girtî ehmaliya nezan û kemal e. Xezala min ne xem û xeyal e, vaya girê dayê şapik û şal e. Bi bîn û box, bi şox û bi cefal e. Çavên birçiyan li bejn û bal e. Li benda te man bû hezar sal e. Xortê ciwan te kir kal e. Li dû xwe hişt wêran mal e. Bi êş û zêwarê kirim bê hal e. Di warê xwe de ez bê mal e. Di canê xwe de ez î lal e. Bi feleka xayîn re bûm heval e. Li ber çavan xuya dikim wekî kal e. Lê mexapin hîn ciwan im ristim zal e. Azadî ji me re armanc û al e, hesreta min dîlbera delal e. Ji ber balê xwe pê de min gotî di jor de diherike bi navbend û şelal e. Ma min nikan bigote jor de diherike bi navbend û silaf e. Bes tîp hinekî dûrê dikeve, qafî zeîf dibe. Ji ber wî awî em heta niha mecbûr in em yekgotinan bi erebî dikin yekê, lê em zanin jî ew helbesta zeîf e. Me şaşî tê de kiriye. Niha em bêjin di aliyê helbestê de bêhtir wek niha te temaşe dikim tu vê belkî gelek helbestvan hene yanî dinivîsinin ew bêhtir belkî we di aliyê hifzî de helbestên xwe ew kirine. Di warî nivîsandinê de ku helbestvanek derkeve ku çiqas jîhatî be, ku çiqas ebqerî be, wextî li pirtûkê ku binêrê bixwîne wê çelengî xwe zeîf be, hindik be ye. Bes ku wextî merî azber jî bike ji bîtir çelengiyake didîkî. Ku merî çitekî hez dike, yanî wextî merî hez dike çitekî ku dibîsê, merî dixwaze bibînê jî. Yanî ew wextî helbestê ku em dinivîsînin, em li pêş xwe deynin lê binêrin bixwînin, wê zeîftirî ku merî azber bixwînê helbestê. Her helbestê ku min çêkirî gî azber in jî. Mamoste Hemê em bêjin di aliyê berhem de Çiqas berhemî te heye heta niha helbestê de di aliyê serid de çiqas heye? Wellehîn em her rojê jî dinivîsînin belkî niha zêdeyî em bêjin sed û hema belkî 60 helbestî me jî heye. Em her tim dibê 150 lê weqas rû bi rû jî em helbestê dinivîsînin. Lê na hazirê min ji pirtûkê û ji dediya re heye. Sed helbestî min jî nivîsandiye. Hema rabîte pê gerek e ji bo çapkirinê hazirê min jî re. Erê di aliyê em bêjin bandorkirinê bêhtir meselen demê te helbestê xwe dinivîsînî bêhtir çi bandorê li te dike? Derdora te em bêjin atmosferê te tê de û çi bêhtir bandorê dike? Ew her tiştî bûgerê ku li me têne qewimandin li me dibe ew di wê rojê de bandorê li me dike. Yanî belkî ez pir caran hê ez nikam belkî du meh û sê meh û çar heb mehan jî helbestekê binivîsînim. Rok hebe belkî roj hene jî tiştine hene dibin ez di rojê de kanim helbestê binivîsînim. Lê pir helbest hene me dest pê kirî me nikamê biqedandayî jî. Pir helbest jî hene me çêkirî û qediyaye. Mesela çima wan nikan temam bikin? Yani ez kanim vê jî bêjim ne meselê em çira nikan temam bikin helbest bi vî rengî ye. Helbest hê tu kanî di rojê de temam kî hê jî tu kanî yekê dest pê bikî bi te re temam nabe belkî tu kanî deh helbestan biqedînî ew werga disekinê. Yani ez kanim bêjim belkî ew jî nexweşiya bi vê re çêdibe. Tamam nabe. Bînê merî dixwaze merî nikane pêk bînê. Yan merî ku wextê dest pê dike te yan bi nîvî helbestê dikevî yan te hinekî kar di helbestê dikî te bi xwe hinekî te disekinî te dinêrî yan kêmayê xwe heye yan te nikanî vê helbestê bi rengî te dixwazî te tamam kî. Mesela çiqas helbest hene di aliyê bûyerî de mesela bûyerê tesîr te kiriye ku bûye helbest bêhtir çi li te tesîr kiriye? Ez kanim bêjim helbestê min gişkî ew bandorê hane bîtir jî di warî helbestê de bîtir beşê yanî bandorê beşê xemgîniyê li me dibe em kanin bikin. Yanî bîtirî helbestê beşê xemgîniyê li me dibe em kanin helbestê binivîsînin. Na ev helbesta Dîlberê yanî em bêjin ew xwe çi bû? Em bêjin te nivîsan, te ezber kir. Çîroka xwe çi bû? Ji ber çi te nivîsan? Ji ber tu balê xwe pê de yanî ev keçikê me hane ku sîlehê radikin hesrata min Dîlbera delal e, vayê girêdayî şapik û şal e. Ê wextê ku tu dinêrî keşkeke me bi wê çekê radikê li hember tang û topê dijmin disekinê. Ma ê helbestvan nikanî helbestekê li ser wan binivîsînê. Yanî di her warî de ku em ku da em pê bandor dibin li me dibe ku em kanin helbestê binivîsînin. Helbestê me bîtir gişkî bûgerê ku li me dibin em mecbûr in em kanibin ku wî tiştî bîne ziman. Te got di aliyê çîrok û helbestê de min xwe pêş xist. Te çîrok nivîsandine? Wellahîn em çîrok bi xwe nenivîsandine. Lê bes çîrok merî kanê ez kanim çîrokê binivîsînim. Hema çiqas çîrokê kevin hebûn me azber dikirin. Belkî çîrokê nijî hevalê me hebûn kevin helbest dinêrî çîrok bi rengî helbestê ku çê dikirin. Hema bîtir min xwest ez warî helbestê bişopînim. Ji ber wî hawî ez xwe jê re boş nakim. Yanî xwe jê paş de dî. Na ez tim xwe radigirim ku ez kanibim bîtir ez kar Çalak bûm di helbestê de. Te got di aliyê bêjin terzîxane de terziyê de ji te xebat kiriye. Erê. Heta niha ji te dewam dikî? Wellahîn heta niha jî ez dewam dikim bes tu kar tune ne. Jiyana meran heger ku ne bi di renga bê merî yanî pê jiyana meran derbas nabê. Yanî ne bes di warê ez karê min ez terzî me li ber mal jî hîn dikaneke me ye ez ji xwe re yek cil milan didirûm ku pê debara me bibe. Ez mecbûr im yanî tu karê dînê tune ez bikim, ez heta niha jî dikim. Niha em bêjin ev ya bandorê li ser em bêjin tu helbestê dinivîsînî û tu vî karî jî dikî. Mesela bandorê li ser aliyê te yê fikrî di aliyê helbestê de nake? Na, wayê hîşt ku ez kanibim helbestê binivîsînim. Di warê dirûnê de, di terzilxanê de kanibê merî kanibê di wir de helbestê binivîsînê. Belkî ez çûm fetrakê hinekî ticaretê xaniyan eqar şixuliyam. Pir zirarê li bandorê li helbestê dikê tu nikanî çitekî jî bikî min dev jê berra da. Belkî yek niha necarakê bişxulê ew dengî hanî ku tê yekê nikanî çitekî bikê. Belkî ewî hanî ku karekî çetin bikê dîsa zehmetî tê de hê û germ tê de hê û çetinî tê de nikanê. Bes bîtir î terzî kanê helbestê binivîsînê. Çira? Ji ber di odakê de honike hindir, pir caran tu boş dibî yan tu şirîtekê, kasêtekê, stranekê gudarê dikî, helbestekê gudarê dikî tu kanî yanî. Bîtirî xwe jî pir caran hebû. Ez Şamê di fapîrxakê de dişixuliyam. Belkî sed makîneyî têda bû. Di nav wî sedî de jî em warga dûrina xwe dikir, min bi xwe re helbest jî çêdikir yanî. Min kanibû yanî. Yanî bêhtir karekî bi sebr e, dikanê yanî. Dikanî, erê pir caran hebû jî ku wanî em ji kar derdiketin mecalê meşêkan dimeşiyan, di nav wa miletî û qerbelixê û erê na de dîsa yanî Bi rê diketim mersele dîsa me dinêrî helbesta xwe nivîsand. Carekê wanî dîsa yek jê tê bîra min e, her çiş tê bîra min. Ez dimeşim, min li kolanê nihêrî min nivîsand. Yanî min xwe re gotin kirin û heta ku min kanî binivîsanda. Bi rê ketim meşiyam gav bi gav. Lê ka kînga pêgêm doza bi silav. Neyar li dor min in her dem û gav. Li xerîbê me ez bi hesret im, kula welat ji dil da pê ketim, lê evînê ez hilnegirtim. Lê xerîbiya min ji bo çi ye? Gurçik û kezeb tevlê bîye, lê neynok naqetê ji pêçî ye. Li welatê xelkê nikan bikim serbilindî, deyşt û newalê min ji min bihîvî, wê çiyayê welatê min rakin barên azadî. Dostê me nîne ji xeyre çiyan li gel hev. Zinar û lat bi me re hevaletî dikin tev wê tekuşîna azatî bikin yeketiya Kurdistanên tev. Bihar bihara dilan e, keç û xort evîndar e, bi zarok û pîr û kal e em tim dimînin deyndarê axa Kurdistan e. Wilo mam ji vê jînê, kelpîç bi kelpîç li ser piştê min hilîne, pê qesr û daîran ji xelkê re datîne, kesî negot tu kurdê bi evîn e. Bigirin riya apê xwe, bigirin mafê welatê xwe. Karkir mîrê jînê ye, armanc a min û we ye. Dayika min bilêlîne karwanê azatî bi giranî tê ye. Ji ber min balê xwe dayikê te dinêr ê kuliyê dikê kurd e, necar kurd e, bêtûncî kurd e, şifêr kurd e, terzî kurd e û gî kurd e lê hema tiştêk me tê de tune ye. Te got el Şamê bû bêhtir di warê gurbetê te de yanî ev di helwest te gotin her dî ser gurbetê ne. Ne bes merselê em bêjin di warê gurbetê de di warê di wê derkê de jî tu balê xwe pê de Li wir jî ên ez belkî 25 salan wê derkê mam ez û neme zimanê erebî ji ber em tim di nav kurdan de bûn. Yanî te balê xwe bi Ruknedîn da, te bi Zoravê da, te bi Îzaa da, te li der dorê Şamê heta niha jî û ê kevin û ê ni jî gişkî bîtirî xwe kurd in. Dayîn û standinê me û zimanê me dîsa gî bi kurdî bû lê di wê derkê jî me va kara dîsa dikir. Dîsa me her warî de karê xwe yê helbestê me dikir. Erê niha we derê de bêhtir meselen zor li wer nedibû ku di aliyê kurdî de wan xebatê bikin? Wala hîn zor ne ku nedibû di wextê me boşta derfetê me ben bi wî rengî me kanibû bi koma re derbas kira gelek kom tê de hebûn koma re derbas kira çi şahî tê de çê dibûn em diçûn êkê yanî zehmetî me didîn ne nedidîn pir caran hê te dinêrî yekî gulanê ku em diçine şayakê Me soz dida hev ku em kerine filan derkê, em kerine xûta nêv dor û ber, em diçûn di nêrî rokê diriyan berî ku em çûne wir gî kirine av em nikon biçiyana yan hevalê me dihatine girtin yan me tiştê wanî didîn ne nedidîn lê gelek hevalê me jî dihatine girtin filan bû lê me karî xwe dîsa dikir. Hezkirineke me û hêviyake me mezin jî re hebû heta ku me kanibû bikir û me dikir jî. Bêhtir em bêjin helbest di kîjanî alî de tesîrê li milet dike? Helbest bîtir di beşê xemgînê de tesîrê li milet dike. Ew bi xwe helbest çi ye? Helbest yanî ku tu ji kesî bandor bibî û kes ne te bandor bibin. Yanî no pir caran hê tu helbestekî tu gudarî dikî tu li televîzyonê dinêrî la tu dibî çiqasa xweş e deng rake zorê re dibê ker bin ez lê gudare dikim. Car hê jî tu dinêrî tiştekî jê fehm nakî. Tu lê gudarî dikî tiştekî jê fehm nakî. Car hê jî tu dibê va çi dibêjê bigire. Yanî eynen bi vî rengê ne ku mersela her yekî helbest nifisan her kesek jê hez bike yan her kesek pê bandor bibe lê î ku bîtirî bi helbestê bandor bî helbest nifisandî wê millet bîtir bandor bi wî bibe. Ew di riya rastî de yanî. Niha meselen em bêjin te helbest tê nivîsînî. Ji xwe meselen li ser sehneyan li gelek deveran ev helbestên te têne gotin. Meselen ev helbestên te nebûne meşrueyê ku em bêjin bibine stran yan jî di vî alî de pêşniyar nehatine kirin? Rastîn hinekî di warî helbestê de em bêjin ti pêşgirî ji me re tune ne û ti sînorî ji me re nêne danîn di warî helbestê de. Belkî stranek yanî xortek yan komek straneke min yanî helbestek min kiribe stran lê hinekî merseleyê ku îsanî pirtûkê xwe çap nebûbin bînê makînake bê nimrê. Em car hê dinêrî sê helbestan dikine yekê sebî kes nikan bê ku wê helbestê yan biguhêrê yan bi axakê. Ew jî karek di mabênê helbestvan û di mabênê muzîkê de karek gerek e, tu dinêrî belkî helbest cimlake dirêj e yek xwazê stranekê jê derxê parçak ji vir dibe yek ji vir dibe heta ku dikê stran. Ji ber helbest dirêj e stran kin e. Mamoste Hemê niha bêjin ji xwe miletê Kobanê Miletekî em bêjin ji xwe ev heft sal in belkî hîne di warê xebatên ku hîne bi awayekî eşkere ku bikaribe bêhtir bi mîjêkî vekirî lê guhdar ke. Êdî berê em bêjin bêhtir li çîrokê me kevin guhdar dikirin. Kesên kevin digotin çîrok ji wan re lê guhdar dikirin. Yani bêhtir di aliyê helbestê de ku guh bidine ser yan helbestvanên xwe nas bikin. Belkî kêm bû. Meselen ev vedigeriya çi meselen miletê me bêhtir helbestvanê xwe nas nedikirin. Meselen te bi xwe jî got milet em nû nas kirin, em nû derketin, hîn ne em nas kirin. Ve vedigerê çi? Rastîn. Yanî tu li dîrokê dunyayê binêrî heta rojê hîro ku tu herî li bin kofê pîran, li şûn warê bêderan, li cî warî kurdan, li kevneşopî Kurdistanê û dîrokê Kurdistanê li her çar parçeyê Kurdistanê li kur jî bigerî, helbestê me heta rojê hîro bîtirî devokî gihîştê vê rê ye. Ji ber li her derkê qedexe, girtin, kuştin, ferman tunebûn. Bi vî rengî bû. Lê hîro tu dinêrî em gihîştine astekê ye. Wextê ku me berê li çîrokan gudarî dikir, wa çîrokana em bêjin filmê televîzyonê niha bûn. Wê çaxê televîzyon tune bûn. Em bêjin kerebe tune bû, tiştek tune bû. Bi wî rengî wextê xwe derbas dikirin. Bi devokê jî digihîşte vê astê. Yanî werqas îxtiyarê me, kalê me, pîrê me heger ku tu derkevî tu li wana bigerî, ewana ê ewana rewşenbîr ewana ne, helbestvan ewana ne. Lê hinekî di dewrê wan re tim ma çira tim li cem me merselê ew derfeta ji jinê re tune bû. Ew derfeta mecala nedane jinê. Jin herê mektebê bixwînê eyb e. Jin ser ser qot bê eyb e. Jin helbestê binivîsînê eyb e. Jin bi tixtorê bê eyb e û eyb e û eyb e. Esas va çita ji îslamê derket xerabûn çêkir. Wa bandorê îslamê jî li her kesî kir lê bi taybet li me kurdan jî heta rojî hîro kir. Lê hîro em bêjin belkî derfet hatî û çê bûye û hîro jî rastî ne dewra berê. Belkî berê tu di bajêr gişkî de te bigota stran ba yê dengbêjê Kobanî kî bûn? Belkî bigota Baqê Xido yan Mamedê Kaşo yan Bozan Ehmed kes newanî bigota. Lê hîro ku tu pirs kî tu bî çiqas helbestvan di Kobanê de heye wê bi sedan jî hebne. Erê niha em bêjin bêhtir adet û teqalîd e bêhtirî ku em bêjin em bikine îstiyê îslamê bêhtir adet û teqalîdê me ev yek bandor nekir yanî em nikarin bêjin hemû îslamiyet îslamê belkî gelek tiştên rast kirine pêşiya gelek kesan kesên hane ku bêhtir bi dîn ew nakin wana xerab kir ev tiştin bêhtir em bêjin adet û teqalîdê me ew tengbûn ew adetê me hane ku xwe tê de teng kirî ev yek belkî bêhtir bandor li civakê kir. Li ser jinê kir, li ser ev kesên hane ku bibin hunermend, bibin helbestvan, di vî alî de bêhtir tesîr nekir. Eyn bi navê Îslamê ew kerasal xwe kiribûn lê hinekî ew derfetê xwendinê jî tune bû. Yanî xwendin li cem me tune bû, kêm bû. Yanî ez ney mezin û mesletê bîrê min belkî di bajêr gişkî de tixtorekî tenê yekî ereb li vê derê bû. Lê hîro tu dinêrî xwedê vê rabin hîro bi sedan bijîşkê me hene, bi hezaran Ez diyarê ewê me muhendisînê me hene, bi hezaran mamostê me hene, bi hezaran tu çi dixwazî yanî her warî de meselê xwendin ku hate hate guhêrandin xwendin çêbû, ziman çêbû ew jî warekî tê guhêrandin. Yanî hinekî bandor me got bi îslamê wê çaxê him edet bû lê ji xeyrê edetê dibistan tune bû. Lê niha mersele her kesekî tu dinêrî dixwînê ku çi jî bixwaze wê bibe ye. Ew derfeta ji me re bîtir hat. Lê dîsa jî ku em çiqas bibêjin em dixwazin ji wanî bîtir bê. Em çiqas bibêjin em dixwazin ji wanî pirtir bê. Em çiqas bibêjin em dixwazin ji wanî feretir bê. Model ev derfeta ji me re hatî derfeteke dîrokî ye. Belkî di destpêkê 2012 de dîsa min helbestek got gelên Kurd miletî herî qehreman û berxwedêr. Dem birbanga sibê siwarên tîrêjan rojên hilbijêr. Bûka li ser hespê hatî gihîştî derî wêr. Pêwîst û giring e hêrs bide xwe metirs biwêr. Neqşiya rê pêştwazî kin derkevin li xwedî siwêr. Xilat û fersendeke dîrokî ye. Ji me re hatî pîroz bikin li çar hawêr. Gelên daîk û bav, xwişk û birayê zehmetkêş, destên xebat û kêr, Heyrana axa xwe me Kurdistana dewlemend û têr, deşt û kanî, mêrg û zozan, şoreşa Rojava rabû şervanên azatî û aştiyane û bi xêr. Lê cîhanê deng da, jiyaneke bi romet, hemî li gund û li bajêr. Xwe seriya demokrasî armanca me ye ji me re xelata zêr. Ber xwe bidin, wekî lihingan, piling û şêr, mizgînê bela kin, li paytextên Kurdistana rengîn Mihabat, Amed û Hewlêr, şîrove bikin şîretên serdêr, bêjin yeketiyan gelên Kurd, miletê herî kevnar û berxwedêr. Yanî ji ber ev derfetê ku ji me re hatî, derfeteke dîrokî ye. Her kesek dibê lê xwedî derkevê. Her kesek dibê bişopînê. Her kes kanibê tê de kar bikê. Bi çi rengî dibê bira bibê. Yanî her kesek kanê li mala xwe jî karê xwe bikê. Kanê li cî xwe jî karê xwe bikê. Kanê di karê xwe de jî karê xwe bikê. Ji ber wextek ji me re hatî dibê em vê derfetê qandî kanibin em lê xwedî derkevin. Niha demê tu balê xwe didî kî bêhtir helbestvanê me Kurd, bêhtir. Di aliyê yekîtiya gelê Kurd de ban dikin. Mesela Seyda Cîgerxwîn jî ev yek gotiye. Gelek helbesta vanan ev gotinên yekîtiya gelê Kurd gotiye. Belkî bêhtir em bêjin helbestvan vî alî de bi êşê neyekîtîbûnê ev aliyên pir çêbûyî yanî gelo helbestvan bêhtir bi vê yekê bandor dibe? Axê Kurdistanê yek e û xwînê Kurdan jî yek e û dîrokê Kurdistanê jî yek e û fermanê ku li Kurdistanê jî rabûn yek e. Yanî hîro tu bî Kurdistanekî yekî Kurd li axirî dinyayê heger ku çiqasa bi çi rengî bê jî ew Kurda bi ku zirarek lê dibê dilî me re li vê derê dêşê. Bira yanî tim dijmin dixwazê ku me ji hev biqetînê û ji hev biperçiqînê lê dilê me tim yek e û dilê me li ba hevdî ye. Bi çi rengî dibê bi çi şiklî dibê bes heger ku Kurd bê însan bi vî rengî pê bandor dibê û tesîr dibê. Lê em çiqas bikin nekin em tim bi navî yekhetê ban dikin û va çita jî di dilî me her kesî de çandî ye. Çito dilî me yî di hundirî me de ew jî di wê qefesê de yekhetiyê Kurdan di hundirî Kurdan de. Lê dijmin jî heta ku kanin tim me ji hev dûr xin, tim me biperçiqînin, tim bandorê li me bikin, tim zirarê li me bikin, tim me binî hepsan kin, tim me bikujin. Hêvî û xewnê me di balê xwe pê de tim hêvî û xewnê me tim yekhetî û demokratî û biratî û azadî ye. Tim destî me yî aştî û dostî em dirêjê her kesî dikin. Belkî niha ev derfetê ku ji me re hatî heger ku ne va derfeta bê dest kesî dîn bê me nêlînin wê me çekine zindiyan û nikuştinê lê hema heger çiqas derfet ji me re were Kurdistaneke serxwe û azad jî çê bibe wê tim destî me yî aştî û biratî dirêjê her kesî bê. Lê ewna tim dixwazin wa destî Aştî, biratî, azadî ji bo aştî destî me di kokê de qut dikin. Ji ber wî hawî ew tim qandî kanibin çi derfetê wan hê me ji hev di dûr dikin. Lê Kurdî yek e Kurdistan yek e. Ti qedrî ferq navênê me de tune. Erê mamoste Hemê niha dosyeyeke me heye em bi hev re lê temaşe bikin em dest gelo. Temaşevanên hêja em bi hev re li dosyeya wêneyek ji jiyanê temaşe bikin, em paşê vegerin bernama xwe dewam bikin. Zarok bû li ser helbestên helbestvanên Kurd guhê xwe vebûn û histokên xwe derxistin. Hemê Kobanê yek ji helbestvanên Kobanê ye ku ji zaroktiya xwe de dilê xwe li ser helbestê bû û ji ciwantiya xwe de dest bi nivîsandinê kir. Gelek xebat di warê helbestê de kir. Ji aliyekî din jî xebata terziyê jî kir û dirûtinê dike. Heta roja îro helbestan dinivîsîne û ji bo hemû kêfxweşî, serkeftin, êşa Kurdan helbestan dinivîsîne. Temaşevanên hêja piştî vê dosyeyê em ji vegerin gel mêvanê xwe em bername xwe dewam bikin. Mamoste Hemê me gelekî qale helbestê kir. Di aliyê helbestê de gelek nêrînên xwe te gotin. Lê em di meha ku li Kobanê di meha tîrmehê de ne li Kobanê çirûska yekemîn ya şoreşê pêket. Em dixwazin di vê alî de li ser Rojava yan jî di aliyê helbestê de te helbest nivîsand ji me re helbestek xwe bibêjî. Rastîn nozdeh tîrmehê roja vejînê ez pîroz dikim li gelê Kurdistan tevayî û li te û her çar parçeyê Kurdistanê ez dîsa pîroz û dubare dikim. Rojeke dîrokî ye. Rojeke azadî ye. Rojeke gotinekê bê ji serxwebûn û azadiyê bi rûmetir tiştek nîne. Rastîn hilmek û nefesek tê meran. Merî vê rojê dibîsê tiştekî pir xweş û pîroz e. Di warî mecalê helbestê de jî dîsa me çiqasa gotiye û ne bes e. Lê me di vê rojê de gotî û hinek tiştnedînê jî dîsa li me têne têne qewimandine dîsa her kesek di dinêrî dîsa hêzê nizam neyaran dikişîne ser sînore û hinekî nizam di Behra Spî de heta Lozanê 2023 ew îtfaqiyê Lozanê li ser wan e ku bin erdî xwe dernexin, bin erdî xwe dixebitine û hinekî nizam sawerîqan ji Rûsiyan distîne ew jî nizan şaş bûne çi bikin. Lê eme helbestekê min got dîsa bayê rojava li me robû jûjî gij e. Kerem ke. Li Rojhilata Navîn tev bûger û alozî û qijevij e. Lê şevên reş, kela, egît û mêrxwaz û mêrkuj e. Lê mexapin, jûjiyê li ber hîveronê nîçîra me'ran digere û dikuje. Kozên bêkêr ji xwe me'r û dimişkan tê de xijexij e. Hêştirên arsimî di bîvilê xwe re dibênije. Bahozên dijber şikênan di stûnên konên erebî nexel û dij e. Gel bûye koçber û pergende û porsiyon li hev qij e. Çavvirçiyê malê dinyayê barçê mika xûnmij e. Aşiqê xûna sor çek û çekdar û merovkuj e. Ger tu bûyî mîr xwedan meke ji bîr, xwişk û biran mekuje. Rovên teşqelcî çavê te têr û par nabe wer dûlalij e, dijminê jin û jiyan û zarokê şîrmij e. Hey hovanê isturûn kûfî, bes e bira xûna merova nerj e. Hêvî û xewnê neyere neavis êdî berdavêje. Kundê xwedan pîlan û pirûnce di ser halê xwe de dihonije, dîsa li ser serê me rebenê Xwedê dûman û ewr û mij e. Dayik û bavê şehîdan evîndarê azadê ne dil diqaqije. Şêrê ku di qefesa xwe hilnayê, di hicra reş û tarî de wekî tavê biharê di ser xwe de dihurmije, Kurdistan keleke dijwar û kevnar e, tu caran nahije, nahije û nahije. Spas dikin. Sağ Mamoste Hemê di aliyê Kobanê de em hinekî behs bikin. Kobanê û helbest. Çiqasî miletê Kobanê bi ber bi helbestê va darê? Wellehîn ez kanim bêjim bi rengekî pir zêde jî di rê hîro de ber ve helbestê darin. Çiqas xurt û keçik hene jî bi vî rengî helbestê dinivîsînin, romanan dinivîsînin, pirtûkê xwe jî çap bûne û di rê de ne ku çap jî bibin. Gelek ciwan, gelek însanê temenmezin û yê biçûk di vî warî de gelek in. Yanî gelek hev komîteyê me wêje belkî zêdeyî 25 mamosteyê zimên gişkî vana ê ku merseleyê ku li ser dîro li ser dîrokê û li ser erdîngarê û li ser çîrokê û li ser romanan û heta ê sînemê di vî rengî de dinivîsînin dikevin êkê. Di aliyê em bêjin te got gelek ciwan hene. Kesên mezin bêhtir di aliyê helbestê de bandorê dikin lê na kesên ciwan ku nirabin û helbestê binivîsîn pêştir kî dikane bandorê bike? Di warî bandorê de însanê temen mezin werqasa gor temenê wan çişt dîne kanin tijik in lê ciwanên niha jî jîr in di warî zimên de. Yanî belkî ez helbestê jî dinivîsînim lê kêmayî û zêde di warî zimên de tê de gelek bin. Hema ciwanên niha ji ber Fêrî zimanî kurdî bûne yanî ewana rast azad in û pêşerojê jî wê çitine pir re xweş wê derkevin holê û roj û roj sal bi sal jî wê pirtûkê me wê derkevin her kesek pirtûkê va ciwanan û ê vana bibîne. Niha te got aliyê ziman de mesela niha bêjin bav û kalê me gelek tişt gotine, gotin gotine. Dayikê me em bêjin delalan dibêjin. Yani bêhtir ne em bêjin ew Kurdiya resen e bes bêhtir bandorê dikin. Em bêjin gotinê bav û kalan hene yani bêhtir bandorê dikin. Lê belkî gelek ji wan ne ew Kurdiya hene resen bê. Yani di vir de jî ev yek yani ne bêhtir ziman e. Merî dikan bibêje di aliyê helbesta, di aliyê hestên te, em bê sîma te, rûyê te bêhtir tesîrê bike. Rastî ne me got ciwanên niha jî gelek ku ew gotinê pêşiyan tînin tên dîsa ê mezin bi wan re dibin alîkar heta ku kanibin wa çitan binivîsînin. Lê gor her tiştî em bêjin di derfeteke kin de em nikan her tiştî pêk bînin. Rastîn te tiştekî jî hanî bîra min ew çîrokeke lê hinekî çîrokeke kevin e hevalê min digot ez hate bîra min ez kanim wê ji we re bêjim. Dibê rokê ez derketim ji mal çûme gundê bavê kal. Gund pir dûr e, rê dirêj, hîv havîn e bûme gêj. Tîne germa havînê, ez disotim li şûnê. Bi zor ez gihîştim gund, min serî hilda bilind. Min dî kalê bavo li ber der, kerê reş û pîr li ber. Çav li min ket ew rabû, pir keniya û dilşa bû. Ji tîqtîqiya kenê wî hiş û aqlên belaw bû. Got lawo tu bi xêr hatî, wekî rojê hilatî, de bêje hey lawê delal, de bêje çi heye li mal. Min pêlaf danî li der, ez rûniştim li ber. Min got kal û gî bi xêr in, zik mezin û pir têr in, li hamber hevdi mêr in. Kalê got birînê min vemeke, ji min re derdan pir meke. Min got kalo min xewnek dî, xewneke bi dilşadî. Min dî ala Kurdistan li her derê tê hildan. Kalê min bû sor û mor, bi hêrs rûgir rabû jor. Got tif li te ey kurê min, ma tu nizanî tu ji min î dibê xewne Kurdistan, wê mala wan bibe goristan. Wê Kurdistan azad bê, ala rengîn li bavê. Min got çawayê hebûn, got doz yek e serxwebûn. Min got çawa serxwebûn, got şerê bi tifing û xûn. Min got kîne li zindiyan, got zarokê bav û diyan. Min got kîne li çiyan, got egîtê egîtan. Min dî kalî Kurdistanî ye, tevî ku binî minî ney xwendî ye. Xwendina min ma li bin. Zimanê dirêj bû kin, çîroka min bi dawî hat, lê hûn e qusûrê nenêrine belkî ku pir li hev nehat.